Çareseri têkoşîna jinane Gülşen Demir li Tirkiyeyê di rojekê de 6 jin hatin kuştin. Li Stenbolê Filiz Şakbangul ji aliyê zilamê ku di pêvajoya hevdûberdanê de bû li ber çavên 3 zarokên xwe hat kuştin. Li Gebzeyê Aylîn Polat da li Qereqolê ji aliyê kesê ku derbarê wî de biryara qedexeyê hat bûdayîn bi çekî hat kuştin. Li Wanê Gönül Alkan ji aliyê zilamê ku derbarê wî de biryara girtinê hat bûdayîn ve hat kuştin. Li Osmaniyeyê İlknur Koç ji aliyê zilamê ku jê veqetiya bû, li Aksarayê jî Kübra Kılıç ji aliyê zilamê ku jê veqetiya bû ve hat kuştin. Komkujiyên jinan êrişên li ser mafê jiyanê yê jinanek ku yek ji mafên wan ên bingehîn û herî giring e. Di rewşên binpêkirina mafê jiyanê de, ev maf di heman demê de şiyana daxwazkirina parastina giştî ji rayedarên giştî dihewîne da ku rîsk an jî tehdîda li ser jiyana kesek ji holêra bike. Erka parastina giştiya dewletê hem erkên neyînî û hem jî yên êrînî dihewîne. Dema ku erka neyînî wekî rêzgirtina li mafê jiyanê tê pênasekirin, erka êrînî dikare wekî girtina tedbîrên pêwîst û têr ji bo pêşîlêgirtina li tundiyê were pênasekirin. Ji bo parastina mafê jiyanê tenê hebûna qayîdeyên qanûnî û rêyên serîlêdanê têr nakin. Ya girîng ew e ku ji bo parastina vî mafê zagonekê bi bandor bêdanîn. Peywira pozîtîv erka dewletê ye ku tevdîran werbigire yanî mecburiyeta dewletê ye ku tedbîrên aktîv werbigire ji bo bidestxistina bi bandor a mafên bingehîn. Ev tê wê wateyê ku dewlet ji bo parastina mafên kesan tedbîrên hewce werbigire. Divê dewlet ji bo pêşîlêgirtina tundiya li ser jinan tedbîrên pêwîst werbigire. Ji bo nimûne, ji bo jinên ku rastê tundiyê tên xeteke desteka acîl dikare bêavakirin û piştgiriya derûnî yan jî agahî bêdayîn ku di encama tundiyê de çi bikin. Di nav wan de tedbîrên wek dayîna mexdûrên tundutujiyê ku bi hêsanî mal an ji ciyê xwe yê kar biguherîne, ji bo pêşî li tundutujiya ji aliyê zilamê ku lê hatiye kirin benebe, dayîna piştgiriya aborî an jî wergirtina tedbîrên parastinê yên guncav eger jiyana jinan neewle be, divê dewlet destûrê bide vê yekê jî. Her wiha divê astengiyên li pêşiya rêxistinbûna jinan jî ji holê werin rakirin. Xweparastina jinan bi lihevkirin û bi rêxistinbûna civakî pêkan dibe. Lê dema em komkujiya li ser jinan dinirxînin, tişta ku em dibînin ev e ku dewlet û zagonên parastina mafê jiyanê yên jinan bersivê nadin van daxwazên jinên ku hewl didin mafê ku bi qanûnên heyî bikarbînin. Dewlet carna rasterast pêşengeha pratikî ya tundutujiyê dike. Carna bi pasîfmayîna xwe alîkariya mêran dike û dihêle ku tundutujiya li ser jinan berdewam bike. Bi nepêkanîna fermanên parastinê bi biçûkxistina mijarê di kêliya yekemîn de li navendên polîsan bi hewldana normalîzekirin û li hevhatinê tundutiyê bi gotina tiştên wiha di nav malbatê de diqewimin û bi daxistina reftarên baş li dadgehan tundî û komkujiyan bi qanûnê rewa dike. Ji ber vê yekê têkoşîna jinan a hiqûqî ne tenê daxwaza edaletê ye. Ev têkoşîn daxwaza ji nû ve avakirina hiqûqê ye. Têkoşîna hişyarkirina hemû ferdên civakê, perwerdekirina wan a ji bo rastiya van komkujiyan dê wateya destwerdana li mafê jinan ê jiyanê ku yek ji mafên wan ên yekemîn e. Bi awayekî ciddî wan berxwar bike. Dewlet dikare ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê herî zêde derfetan biafirîne û erkên xwe bicihbîne. Lê mijara rast a çareseriyê têkoşîna jinan e. Em ê hiqûqa jinan biafirînin û bi hişmendiya têkoşîna jinan a di dîroka heştê Adarê de civakeke exlaqî û polîtîk ava bikin.